Sîdar Gök yek ji mamosteyên zimanê Kurdî ye. Wek mamoste nehatiye tayîn kirin. Ji Loma jî ji neçarî karê din dike. Mamoste Sîdar di sala 2020 da ji zanîngeha Mûşê ji beşa ziman û wêjeya Kurdî derçûye. Lê ji ber ku salane ji bo mamosteyên Kurdî bas du sê heb kontejan têne veqetandin. Ew ji neçarî ji bo debara malbata xwe bike berê xudaye karê garsoniyê. Ez dikarim bibêjim ku beriyar 4 salan derçûnê min xelas bû. Ez ji beşa ziman û wêjeya Kurdî mêzin bûm. û di vê 4 salê de jî bi taybetî bo wezîfedarkirinên mamostetiya zimanê Kurdî hinekî tengasî heye. Wekî beriya zanîngehê ez dîsa vegeriyam karê xwe berî. Wekî cihên wekî lokanta, pizza firoş, an jî restorant, karên bi vî abayî dikim. Gelemperî hevalên min çi dikin? Hinek ji wan wekî min bi taybetî di wan sektoran de dixebitin. Hinek ji wan jî çûne înşaatê. Mamoste Sîdar li dewsa ku mamostetiya zimanê Kurdî bike. Li Stenbolê li vî dikana pîzzayê di hefteyê de 6 rojan, rojane jî derdora 10 saetan bi mûçeya herî kêm, yanî bi 17,000 lîreyê Tirkî dixebite. Revş bi taybetî bo mamosteyên zimanê Kurdî gelekî baş nîne mixabin. Lê ez dîsa jî hêvî dikim. Peyvist e ku mirov hêvîdar be. Bo zimanê Kurdî, bo çanda Kurdî, lewra ew ê ne bi tenê ji bo Kurdan, her wisa bo Tirkan jî xizmetekî gelekî baş e. Lewra peyvist e ku ew kes kar û barê xwe bikin. Mamostetiya zimanê Kurdî qedandine bile garsontî nekin an jî qesîertî nekin. Bo milleta xwe xizmetekî gelekî baş bikin. Bu masanın değil mi? Aferin. Tamam böyle kalsın. Diğeri çıkıyor mu? 5 minutes later, all right? Mamoste Sîdar Gökê ku ji Batmanê ye û ev 4 salin li Stenbolê dijî. Bi zimanên îngilîzî, Tirkî û Farsî baş dizane. Her wiha ev mamosteyê Kurdî li gel kurmancî, zaravayên soranî û zazakî jî dizane. Xewn û xeyala mamoste Sîdar û mamosteyên din ên zimanê Kurdî ew e ku ew li dibistanan zarokên Kurd fêrî zimanê Kurdî bikin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.